Yekê Adarê de normalîzebûn li Tirkiyeyê berbelav bû wek wî jî dizanin. Hêdî hêdî rewşa koronayê wek bêjin îdî tê wek bi awayeka sîstem em zanin kîja bajar rewş çawa ye em pir baş dizanin. Yekê Adarê de liv û tevgerek jî çêbû. Ev liv û tevgera ku ez bas dikim ne ya nava zikak û kolana nava ya çarşiyê. Di warê çandê de, di warê kulturê de, di warê ziman de, di warê olnasiyê de tûrên wisa têne kirinê. Li kê derê? Li Mêrdînê piraniya wan jî li navçeya wê Midyadê tê kirinê û zanin ku bajarekî pir zimanî û pir çandî ye. Îcar liv û tevgerek heqeten jî di van van rojan de li wê derê berbelav bûye. Em ê hinek behsa vê hereketiyê em ê bikin. Bê ka korona da sekinandinê ana rewş çawa ye em ê van yekan hîn bibin. Xalid siba te bi xêr. Maşallah Midyat hema meriv şerm dike ku meriv li van dîmenan binêre. Heqeten jî ne dîmenekî gelek xweş e. Çawa ye Xalis? Ew liv û tevgera ku em behs dikin ya di warê çand wek bê çandê de, kulturê de, ziman de, olnasiyê de rewş çawa ye aniha? Yanî liv û tevgerek derkete gelo nava van qonaxan, van qesran, van ciyên dîrokî? Belê birêz Huseyîn Eker sibaha bi xêr bê bi rastî ku em bêjin ji bajarê qedîm em dixwazin ku her kes were vê rewşa navça Midyadê bibîne ji ber ku nihakê ku em bêjin ku piştî normalîzenebûnê dest pê kir ji yekê Adarê û heta nihakê gav nîne ku yek bavêjê. Lê belê bi tevdîr welatîn tên ji xwe re digerihin û dîmenên xweşik dikişênin û demên xweş li navça Midyayê derbas dikin. Bajarên Midyadê bajarekî qedîm e, bajarekî hunerê ye, bajarekî çandê ye, bajarekî olan e. Ji ber wilo jî gelekî balan geştyaran dikişênê û bi hezaran nihagê geştyar têne navça Midyadê. Berî ku ez werime weşanê bi rastî min nikarîbû ez gava xwe bavêjim ji bona ku ez werim weşana xwe bikim ji bona ku geştyar bi rastî sikakên, kuçeyên, taxên Midyadê Tişî kiribûn. Em bi saeta we xweş û ser çave û ser serer hatin. Nihakê jî mêvanekî me heye, turîzmcî, karsaz birêz Mehmûd Ayqat wê derheqê vê rewşê gelo nihakê çiqasî kêfxweşiya we çêbûye ji bona ku dîsa geştyar tê navça Midyadê. Birêz Ayqat hûn bi xêr hatin weşana me. Hûn karin behsa rewşa Midyadê bikin û em bi ser xêrê bê û nê bê çi piştî ku demeke dirêj we dîsa geştyar li navça Midyadê dîtin. Mala we ava û bi xêr hatin û sibeha we tev de bi xêr. Û vê roja biharê, roja tavikê û turîstên me dest pê kirin. Ev sala bûritî êsnaf hebkî em ketine zorê de nexweşî. Em elhemdila nihakê zehf baş çêbû. Bayraqa şîn jî kêma stand. Ji me re bû tiştekî zehf pêşiya me hate vekirin û turîstên me dest pê kirin. Yanî înşallah ê sala bûritî jî kê ketine ser hevdi de maşallah îro em hatin sikakê me rê nebû. Û em hêvîdar in ku vê mesafê û maskê wa jî kê miletê me tev de em dîqet kin û bajarê me bajarekî kevn e û niha îşê me li vê dê zîv em em zîvker in ser turîstên wê dê ser turîzmê ye û otelê me mesela ev hemik milet wê jê nan xwê fabrîqa memleketê me jî îro turîzm e. Ûtêl in, zîv in, xaniyê me ne, qesrê me ne. Niha jî em li Qesra Spî ne, qoniqê vî. Em li vê dirê yayînê dikin. Em zehf kêfxweş bûn îro bi vê nakê û înşellah ku dewam bikê. Vî bajarê me em dixwazin werin, bajarekî xweş e. Bajarê kevn e, niha ziman tê de hene, dîn dîn tê de hene. Sê dînê me ne, çar ziman li vir têne ştexlandin. Ev zengîniya me ye, em dixwazin ku milet werî bibînê. Û li vê derê em ê wan mêvan em ê wan mêvandarî qebûl kin. Ne bi sa bi rexê ticaretê tenê bere werin wê memnûn bimênin, em bi hewerin ku careke dî herin hevalê xwe jî bi xwe re vegerên. Belê bi rastî me got kêfxweşî çêbû ji bo na got normalîzebûn çêbûn. We jî we bêriya turîstan kiribû ku werin bigerin. Nihayekî piştî ku we ew dîtin kêfeke xweş hem bi wa re jî çêbû bi we re jî çêbû. Gelo hûn karin banga we çi ye ji bo na ku hem heş tedbîre hebin wekî dî ê ku nehatibê min diyat nedîtibê. Em dixwazin bere werin tedbîra xwe ji xwe bere bistênin, ji me tev de re nexweşî mesafe gerek em tedbîrê bistênin û înşallah ê ku werê cara di dûa jî kê wê hevalê xwe bi xwe re bênê. Bajarê me qedîm e niha tu li kîjan derî bixê wê te mêvandarî stênê. Tu herê kîjan dikanê rûnê çaya xwe ava xwe vexwê kesik nabêjê te tu ji ku hatiya, rengê te zimanê te çi ya. Ev zengîniya memleketê me ya ne goya min tenê ya. Ev bajar hemû kes memleketê me îro Zengîniya me ev maye, kultura me me winda nekiriye elhemdullah. Got werin wê memnûn mênin em vê behwerin bere werin cihê me bibînin memleketê me îro xaniyê me memleketekî kevn e bajarê me em dixwazin werin wê memnûn mênin. Birêz Ayqat hûn karsaz in, bi rastî rewşa karsaza ya dikandara ne baş bû ji ber şoba koronayê. Nihakê rewş çawa çêbû? Me duh tevger zêde dîbû dît nav zîvkere de. Gelo ew çawa çêbû çawa kêfxweşî dawe? Bi hwerke ev salekê em rûniştî bûn hevalê me em gelekî êgo ketin dikanê xwe asê kirin êgo ketine zorê de. Ema piştî ku beyreqa şîn me stand elhemdulillah çavê me wilo kêfa me jî kê hat û hemen jî kê îro diro yanî em zanin ku ferq kir û miletê me jî li malê adiz bûbû nexweşî hebû nikarîbûn mesafe hebekî mesela ku serbest kirin elhemdulillah û mûdama heya wê hê jî baştir bê û em hêvîdar in ku ev nexweşî jî kê ser rûyê dinyayê herê ji cem me jî kê herê û zîv jî kê îro turîst tên elhemdulillah yanî hêvîdariya me gelekî ku baş bibê û îro jî maşallah kêfa me zehf hat. Çunku bi deha û tepoz yanî bi seda bi hezara însan îro di va şikake re çûn û hatin. Ev na zengîniya memleketê me ye. Înşallah em ê wênakê jî dina eynkê yanî gereke xuyakê. Birêz Ayqat em spas dikin ji bo navê hûn beşdarî weşana me bûn mala we ava. Ser çava û dîsa hûn ser çavê me hatin. Em dixwazin ku werin hûn tev de ser serê me hatin. Xwedê ji we razî bê ser çava. Sağ Xwedê ji we jî razî bê. Birêz Huseyîn Eker li navçeya Midyadê ji bajarê qedîm em dibê mêvanê me îro karsaz turîzm jî Mahmûd Ayqat bû derheqê turîzma gunhakê dest pê kir re agahî dane me em bê kesê ku nehat bê vê dê bere were kêlîkê berê kêlîkê bibînê û dîsa va dîmenê xweş em gotinê dine navendê.